Belê temaşevan hêjan hajî zê biçim Qamişlo li gel Serokê Xwecehiyên ENKSê Berêz Mihsin Tahir. Mamoste Mihsin dema te baş bi. Mamoste Mihsin, PYD berdewam e bi girtina serkird û endamên we û alîgirên encûmenê. Ji ber çi ev berdewambûn heye? Armanca PYDê ji vê girtinê çi ye? Belê ji xwe we anî ziman di rapora xwe de ku ev bû 66 roj endamê serkirdên Encûmena Neştîmanî Kurdî û çalakvanê wê zêdeyî 30 endamî di zêndanê PYDê de ne. Her wesa doh nîro saet yekê êvarî jî Serokê Xwecehiya ENKSê li Dêrikê ew jî êrîşê mala wî kirin û serwinda kirin. Ev girtinê ha tê wê wateyê ku di lewazîkî de derbas dibin, êdî va karê çewt derheqa miletê xwe de dikin. Ji ber vê yekê jî em dibêjin ev kar û bar xizmeta kesî nakin, xizmeta miletê kurd nakin, xizmeta wa bi xwe jî nakin. Êdî gerek xwendinekî nû siyaseta xwe re bikin. Ji ber ku ev siyaseta wa êdî li wa bûwa bela. Êdî xelkek bi deha pişta xwe dê wa berê xwe dê Encûmena Niştîmanî Kurdî. Cemawerê Encûmena Kurdî bi va karûbarê qirêj zêde dibin. Xelk bi pişta xwe dê wa û êdî ti guhdanê li wan nake. Em dibêjin ev karê ha ev karê dibin, ev mumaresatê dibin, tenê Encûmena Niştîmanî Kurdî tu cara lewaz nake û karûbarê partiyên encûmenê û herwesa Encûmena Niştîmanî Kurdî hemû şêwaya naseknînê û narawestînê. Em ê mîn berdewam di karê xwe yê siyasî de û berevan bibên berevan ji karê xwe re û ji mafê miletê xwe re li Kurdistana Sûrî ta mafê miletê me yê netewî û niştîmanî cîbecî bibe. Mamoste Mihsin yanî we îro jî daxuyaniyek belav kir ji bo girtina Serokê Xwecehiya Dêrkê ya ENKSê. Hûn herdem jî daxuyaniyan derdixin ji bo heman mebestê û PYD berdewam e bi girtinê û tu kesî jî serbest bernade. Yanî armanca we ji van daxuyaniyan çi ye? Hûn dixwazin çi bigihînin bi riya van daxuyaniyan re? Jixwe ev daxuyaniyê me tenê ji bo wek bibin pelgename derheqa vê partiyê de û kar û mumaresatê we derheqa miletê me de dikin yek ya du jî Ew zexteke em dengê xwe di rêya wa pelgenama re dirêkin ji civata navdewletî re her wesa civata herêmî û partiyê û hêzê Kurdistanî ku zextekê fişarekî li ser vê partiyê bikin ku êdî ji va Belê. Belê. Diyar xizmeta Kurdayetiyê nema dikin. Belê mamoste Mihsin yanî hûn dibêjin ev daxuyaniyê we ji bo dengê we jî bigê rêxistinê mafê mirovan Hêzên Kurdistanî, yanî ez dixwazim wê pirsê bikim, ta niha tu kes bi hawara wev hatiye, bi banga wev hatiye? Belê, heta niha ji xwe hêzê Kurdistanî du beş in, beşek helwesta wê wadih e, eşkere ye, zelal e, lê em ji beşê dî jî dixwazin ê ku piştgiriya Partiya Yekîtî dike, ê ku vê partiyê hembêz dike, Ê ku li canibê vê partiyê heqî û neheqî disekinê, em ji wa dixwazin, wa partiyê Kurdistanî dixwazin helwesta xwe zelal bikin derheqa neheqiyê ku dikê, derheqa va kar û mumaresatê di derheqa miletê me de dikê. Ew partiyê Kurdistanî ê ku piştgiriya va mumaresata dikin em bînin şirîkê kar û baran e ji ber ku helwesta wan ne zelal e. Û heta îro helwesta xwe nedane diyar nexastina siyasî ku li Kurdistana Rojava dibe. Ji ber vê yekê jî em dibêjin ew partiyê ku piştgiriya Yekîtiya Demokrat dikin divê helwesta xwe ya kurdayetî zelal bikin û heqiyê li ser ragihandinê bêjin û zextek û fişarekî li wê partiya dibînin doz ji xwe re bikin ku vê girtina siyasî biseknînin. Mamoste Mihsin, tu bi xwe jî tu berpirsê ofîsên xwecehiyên ENKSê ye. Pirsa min ew e, çalakiyê we di rojên bê de çi ye ji bo serbestberdana van girtiyan? Belê eger deng qut dibe, eger ji bo çalakiya bê, em bêjin. Pirsa min ew bû, tu berpirsê ofîsên xwecehiyên ENKSê ye. Plana we çi ye di rojên bê de, çalakiyê we çi ne ji bo serbestberdana girtiyan? Belê ji xwe ez vê dibêjim, em dibêjin em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ê hemû şêwayê silmî û. û aştiyane çalakiyê xwe bikin ji sekna bigire heta. Belê diyar e peywendiya me li gel berpirsê ofîsên xwecehiyên ENKS'ê berêz Mihsen Tahir hate birîn. Gelekî spas.